ji zarokên xwedûre û tenê diriya mobîlê re dengê wan dike. Pîrejina herî mezin ku temenê wê zêdetirî 9 saliye, Facebook û mobîlê bi kar tîne. Diriya Facebookê re pîrê wêne û rewşa zarok û neviyên xwe dişopîne. Facebook ad bir riya wê buhar re diştexilim, ez dengê hat kim, softa hat kim, ez şevekê bi Libnan re diştexilim, ez yekê bi Enqara diştexilim, yekê bi Stambolê re, yekê bi Almanya re, yekê bi Swêsra re, wê dîtirê wê niha vê ce hatine eşserê û hêhnekê bi rêde nihênek hane ti derajî. Pîrê dibêje zilamê min bi 30 salî ji min mastir bû û bi temenekî biçûk bûye dayika zarokan. Loma ta niha zêdetirî 105 zarok û nevî û nevîçirkên wê hene. Nevîçirçirîkê min tenê 5-6 heye, neviyê min zêde 100 ya. Elhamdê Xwedê 6 kurkê min in, 3 keçik in, her keçikê 10 zarok hene. Her keveçê her zaroka zêde 10 heye. Elhamdê Xwedê zarokêm hene, û şikerema Xwedê zêde 100 zarokêm heye. Wallah, min Libnana da girtî, min Stambola da girtî, min Enqara da girtî, Xwedê min Almanya da girtî, şikerema Xwedê. Pîrê li ser xwedîkirina zarokên xwe gelekî westiyaye, lewma ew her ji wan jî razî ye. 17 nefs bûn wallahî min zirayê xwe xweyî kirin, wallahî min ticaret kirin, wallahî avlê Elî Amêwa bû, wallahî tenekek nef nedawa. Min zirayê xwe zarokê xwe xweyî kirin û Xwedê xweyî kirin. Û me teeb jî dî, me rezînî jî dî, Xwedê zarokên wî halî qencin jî. Pîrê ne tenê bi xwedîkirina zarokên xwe mijûl bû, lê wê çek bi qaçaxî jî danî û ji pêşmergeyên şoreşa Eylûlê re dişandin. Em diçûne Helebê. Ez û Zeynû hebû, ew û Meqbûle hebûm hersê çûn. Mesîleh, Dermanca, Kereş, Koftanîn, em dihatina Tildarê. Cemala Hasuye Çammeddane ve Vadda Casimwe Kahni Kerke Tanino Kurdistani. Meddane Mahmudi Ahmo Kudaya Foçici Bili Tanino Kurdistani. Takdir netken. Pîra 9 salî ew mezintirîn kesayete ta niha bu Facebookê bikar tîne. Ev pîrejina Kurd berî 45 salî nizanîbû ne mobîl çi ye û ne enternet çi ye û ne Facebook. Niha li gel pêşketina golê dinyayê çê bûye, êdî bûye xwediya Facebook û mobîlê û diriya wan jî têkiliyan bi zarokên xwe re girêdi de. Ji Kampa Faydiyê, Rod İbrahim, Orient News. Ez û te bûne bira. Bûne heval servîs.